Mijareke me ji Efrînê heye. Çekdarên Ceyşu Şerqiye êrişî ciwanê Kurd Nezmî Osman kirin ku temenê wî 15 sal in. Ew ji malbata Pêşmerg a Cindirêsê ye. Rûşîn Osman, Meta Nezmî ye. Ji Rûdawê re dibêje hejmarek çekdaran rê li Nezmî girtine, telefona wî jê standine, şikandine û îşkence kirine. Rûşîn dibêje çekdar malbata wî bi nameyan tehdîd dikin. Min got ew ji malbata Pêşmerg e. Malbata Pêşmerg ji ber ku di şeva Newrozê de li Cindirêsê agir pê xistibûn, çekdaran êriş kiribûn çar kes ji wê malbatê şehîd kiribûn. Ev dîmenê ciwanê Kurd Nezmî Eşref Osman e ji malbata Pêşmerg ji bajarê Cindirêsê ye. Li nav nexweşxaneya Bihar li bajarê Efrînê çareseriyê werdigire. Li gorî daxuyaniyeke Rêxistina Mafên Mirov li Efrînê, roja Şemiyê 26 ê Tebaxê hejmarek çekdarên Ceyş El Şerqiye êrîşî mala Pêşmerg kirine. Çekdaran bi çek û kêran êrîşî malbatê kiriye û Nezmî Eşref Osman dane ber kêran û cil û bergên wî dirandine. Nezmiyê 15 salî ji ser hişê xwe çûye û ji bo nexweşxaneya Bihar hatiye veguhestin. Rûşîn Osman Meta Nezmî ji bajarê Cindirêsê ji tora medyayî ya Rûdawê re hûrgiliyên vê êrîşê vegotin. Ku heşt merine. Ku du du di makîna de sekinîn, her makîna ku yek tê de, ku du du li serî cadê sekinîn û ku çar hatin min. Ku çar hatin min ku ew kirim. Ku li min xistin, ku siftê qundaqê li paşî geprê min xistin û ku gî bi kêrê cismî gêndik gî bi kêrê hana ne birîn kirine. Bes yanî elm kirine û şûne cismî gêndik gî lingi digêndik pî digêndik gî we kirine. Û ji wê şûn de bi pehna bi pehna bi zikî gêndik hatine. Elmuhim rabûne hîn cihazîno li ser singî gênde bi hevdir dibên tu çi re vî sûretî dikişînî dibê ez ji Ebû Elî re dikişînim. Û lêw li şûn xwe dêlin û derin. Lawik yanî bi xwe bi xwe şaka digînî çi hindir. Lem'an Xelîl berdevka Rêxistina Mafên Mirov li Efrînê ji Rûdawê re got roja 23 yê Tîrmehê jî çekdarên Ceyş El Şerqiye hewla kuştina Nezmî Osman dabûn. Berbanka roja 20 ê Tebaxê jî çekdarên heman grûpê ku berê çar kes ji malbata Pêşmerg kuştine êrîşî malê kiribûn û gefa kuştinê li hemû endamên malbatê xwaribûn. Şeva Newrozê 20 ê Adarê çekdarên Ceyş El Şerqiye bi behaneya vêxistina agirê Newrozê êrîşî malbata Pêşmerg kiribûn û çar kes ji malbatê bi çekên giran li pêş mala wan kuştibûn. Tevî ku kujer îşkere ne û li tawana xwe jî mikur hatine, lê heta niha tu hukm li wan nehatiye birîn. Hisên Omer, Rûdaw.